Balafirxana Ataturk mezintirîn balafirxana Tirkiye û sêyem mezintirîn balafirxana Ewropa. Şeveka giran û xwînawî birêvebir. Zincîreka êrişên xwekujî bi xwe ve dît ku hejmara kuştiyan bû 41 kes û hejmara birîndaran jî bû 239 kesan bilind kir. 28 kişi hayatını kaybetti. Parêzgarê Stenbol ragihand, 28 ji kuştiyan xelkê Tirkiye ne. 13 biyanî ne ku 5 Siûdî û du Iraqî li gel kesekê Tûnisî, Urdinî û Îranî û Uzbekî û Ukranî û Çîniyek nav kuştiyan de hene. Egerçi heya niha çi grûp û aliyekî berpirsiyareta xwe ji teqînê neragihandiye. Lê Binali Yildirim Serokwezîrên Tirkiye dibêjtin, grûp amaje pêkê dikin ku destê DAIŞ ji bûyerê heye. Gotî jî sê kesên xwekuj ku bi otombêleka teksî hatibûne balafirxanê, ji bilî xwe teqandinê bi awayekî herêmekî teqe li geştyaran kirin. Di karvadana de Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye ragihand, ev êrişe dê bîte xaleke weçerxan di rûbirûbûna terorê de ji aliyê cîhanê ve, çunku teqîn têne kirin li her balafirxaneka din û li her bajarekê din ê cîhanê ev teqîne têne encamdan. Şeş mehên yekema îsal bo bajarê Istanbul giran bûn, tê de pênc teqîne pês rû dan. Lê teqîna vê carê geleka xwînawî bû. Lê 12 Kanûna Duwem teqîneka xwekujî li Gorapana Sultan Ehmed li bajarê Istanbul rû da û pê sedemê 10 kes ku piraniya wan Almanî bûn hatin kuştin û 15 kesên din jî birîndar bûn ku DAIŞ berpirsiyareta xwe li teqînê ragihand. Lê 19 meha Adarê jî teqîneka xwekujî li Cada Istiqlal li nav cergê Istanbulê rû da û pê sedemê pênc kes ku Îsraîl di nav wan de hebûn hatin kuştin û 36 kesên din jî birîndar bûn. Rêxirawa DAIŞ jî berpirsiyareta xwe li encamdana teqînê anî ziman. Lê 13 meha Eyara derbas bû jî êrişeka xwekujî li nêzîk bingehekê serbazî di nav devera Sancaktepe rû da û pê sedemê heşt kes birîndar bûn. Li heftê vê mehê jî teqînek li devera Bayezîta bajarê Stenbolê rû da ku karwanekê polîsan kire armanc û pê sedemê 11 kes hatin kuştin û 36 kesên din jî birîndar bûn û hewlên Azadiya Kurdistanê jî berpirsiyareta xwe ji encamdana teqînê ragihand. Teqîna vê carê Istanbulê ku cihekê stratejî wekû balafirxana navdewletî ya Ataturk kire armanc, piştî heyamekê kêm tê. Lê bizavên hikûmeta Tirkiye bo asayîkirina peywendên xwe li gel welatan bi taybet di gel Rûsya û Îsraîlê de. Eger asayîbûna peywendiyên Tirkiye digel wan her du welatan bibîte sedema vejandina aborê Tirkiye bi taybet ku geştyarên Rûsî û Îsraîlî beşê zaf ya wan geştyaran pêk tînin ku seredana Tirkiye dikin. Lê metirsiya teqînan û gefên çekdarî heya niha mezintirîn asteng in li hember çûna geştyaran bo nava Tirkiye.